Rojavayê Kurdistanê perwerde bi sê zimanan heye, Kurdî, Erebî û Suryanî. Programa wê ya perwerdeyê ji ya hikûmeta Sûrî cuda ye. Hikûmeta Sûrî û tu saziyeke din ya navdewletî ya jî navçeyî lokal îtîrafê bi sîstema perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser nakin. 4100 dibistan li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser hene, hesab bikin çend xwendekar li wan dibistanan dixwînin. 900,000 xwendekar li dibistanên Rojavayê Kurdistanê dixwînin. Li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Rêveberiya Xweser Encûmena Perwerde û Fêrkirinê damezrandiye. Ev yek di çarçoveya civîna du rojên 15 û 16 yê Mijdara 2024 an de bû li Zanîngeha El Şerq li kantona Reqqayê. Civîna damezrandinê ya Encûmena Perwerde û Fêrkirina ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dirêjahiya du rojan, 15 û 16 11 2024 an, hate lidarxistin. Ji bo damezrandina Encûmena Perwerde û Fêrkirinê li gorî Peymana Civakî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku hatiye pesendkirin. Li gorî Rêveberiya Xweser, Encûmena Perwerde û Fêrkirinê stratejiyaya vê kertê datîne û guhdanê bi zimanên fermî û zimanên din ên navçeyên Rêveberiya Xweser dike. Ew encûmen ji nûnerên sazî û aliyên pêwendîdar bi kerta perwerdeyê re, her wiha ji nûnerên Encûmena Zanîngehan, Saziya Ziman, Navenda Lêkolînan û çend sazî û dezgehên din pêk tê. Reşnivîsa peyrewa navxwe ya Encûmena Perwerde û Fêrkirinê jî hate xwendin ku Komîteya Amadekariyê ew amade kiribû. Di roja duyem de jî gotûbêj li ser made û bendên reşnivîsa peyrewa navxwe ya Encûmenên Perwerde û Fêrkirinê yên komînan heta bigihîje yên bajarok, bajar û kantonan jî her wiha Encûmena Perwerde û fêrkirinê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate kirin. Li gorî zanyariyên Rêveberiya Xweser, 4100 dibistan li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û 900,000 xwendekar jî hene. Ji wê hejmarê li Cizîra Rojavayê Kurdistanê 1786 dibistan û 206,000 xwendekar hene. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Rêveberiya Xweser nûçeyên ku dibêjin mazot biha kiriye dibêje ne rast e. Me mazot biha nekiriye. Rêveberiya Sûtemeniyê dide xuyakirin ku ew ê mazotê bi nirxê berê bifiroşin welatiyan. Benzînxaneyan jî ji aliyê xwe ve her lîtreyek mazot kirine 6000 lîreyên Sûrî. Yanî her lîtrekê bi ewqas pere difiroşine xelkê. Ev yek jî bûye sedema nerazîbûna şofêrên minîbus û otobîsan. Wê rêveberiyê li Cizîra Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ew lîtreya mazotê bi 1200 lîreyan li welatiyan belav dikin û li benzînxaneyan jî bi 4700 lîreyên Sûrî. Her malbatek dikare çend lîtir mazot wergire? 300 lîtir mazot. Lê wan welatiyan hîn wergirtine yan wernegirtine piştre em ê vê mijarê li vir gotûbêj bikin. Li Rojavayê Kurdistanê hefteyek dibe pirsa bilindbûna bihayê mazotê di rojevê de ye. Rêveberiya Sotemeniyê ya Rêveberiya Xweser li Cezîra Rojavayê Kurdistanê Sadkop red dike û dibêje, wê mazotê bi nirxê berê li welatiyan belav bikin. Derbarê bilindbûna nirxê sotemeniyê de wê bandorê li xelkê bike. Em jî wek bazirgan û dikandaran kelûpelên xwe ji kargehan tînin. Eger bihayê mazotê bilind bû wê bandorê li me û welatiyan bike. Ez neçar im bi nirxekî bilind bifiroşim welatiyan. Wê gavê nikare bikire. Em bacê didin, pereyên ampêr, şaredarî û kirêya dikanan didin. Di encam de karê me xisar e. Dawî em dê dikanan bigirin û biçin malên xwe. Ez mirovekî nexwende me, ji siyasetê fam nakim. Pirsa bilindkirina bihayê mazotê ne di cihê xwe de ye. Ji ber dahata min a kêm û kirîna mazotê bi nirxekî bilind dûrî hev in. Benzînxaneyan ji aliyê xwe ve litreya mazotê wek 6000 lîre diyar kirine. Ev yek jî bûye sedema nerazîbûna şofêrên. Mînîbus û otobusan. Ez xwediyê vanekê me. Xelkê ji navçeyê dibim Qamîşlo. Em gelek derd û êşan ji ber mazotê dibînin. Em ji ber nirxê berê yê mazotê dinalînin. Em ji ber rêya dirêj û xerciya zêde dahateke baş bi dest naxin. Ez şaş dibînim bo şeş hezaran bilind bibe. Îro Duşemê, 18 Mijdarê Rêveberiya Sotemeniyê ya Rêveberiya Xweser li Cezîra Rojavayê Kurdistanê ragihand ku yek lître mazot bi 1200 lîreyan li welatiyan belav dikin û li benzînxaneyan jî bi 4700 lîreyan dibe. Her malbatek dikare 300 lître mazot werbigire. Lolo Xan, Rûdaw.